Ramazan Ölçen Dinava şer de li gerî neçareseriye. Pirsa Kurd ne tenê li rojhilata navîn li cîhanê yek ji pirsgirêkên herî bingehîn a etnopolîtîk ji gelek aliyan ve bûye hişkegirêk. Welatê Kurdan Kurdistan di nava çar netewê dewletan de bi bêbextiyeke mezin hatiye dabeşkirin. Xwestine navê Kurd û Kurdistanê ji dîrokê paqij bikin. Îro roj bi saya têkoşîna rêbera Apo û tevgera azadiya Kurdistanê ev pirs bi hemû dijwariya xwe di rojevê de ye. Tevî ku di ser vê dabeşkirinê re 101 sal derbas bûne jî tu hêz nekariye gelê Kurd ji holê rake biqedîne koklê biqelîne. Niha îro roj hêviyeke ji bo çareseriyê derketiye holê. Ev hêvî jî dîsa bi sayeket û xebata rêber Apo û gelê Kurd ê ku bi rêber Apo û tevgera xwe re dilsoz e derketiye holê. Ew peymanên ku çarenûsa vî gelê qedîmî ê li Mezopotamyayê xwestin tarî bikin, yek bi yek diherifin diçin sergoyê dîrokê. Hêsan nebû, pir êş û azar hatin kişandin. Hîn jê serdest û dagirker me de êşînin. Hîn jî bi ser serê zarok û ciwanên me de bombe dibarînin. Hîn jî dixwazin me qir bikin. Avadaniya dewlet û pergala wan giş di ser nemana me hatiye avakirin. Heta îro weke însan li me mêze nekirine. Di çavê wan de em tim weke wan barbarên di pirtûka GM Coetzee de ne. Ew serdestin û em ne însanin jî. Em ne kêzik û boğok bûn jî ji bo wan. Lê dewran siya darê ye. Dewr guherê. Rêber Apo bi fehm û feraseta xwe bi tevgera xwe gelekî nû çêkir. Paradigmayeke din danî pêşiya mirovahiyê. Civakên ku serdest dixwestin tim şûrkêşên hev û dijminên hev bin bi hev re kedî kir. Nîşan da ku jiyaneke din mimkûn e. Çareseriya pirsa Kurd wê li rojhilata navîn deriyeke nû ji xelkên vê hewzeyê re veke. Çareseriya pirseke bi vê rengî wê bandora xwe ji bo çareseriya pirsên etnopolîtîk bibe tecrübeyeke nû. Çawa ku em ji tecrübeyên beriya xwe sûd û feydeyê dibînin, ji bi çareseriya vê pirsê gelek civak û netewe û komên etnîk polîtîk ji sûdê bigirin. Ji ber hindê em bûne hêvî ji bo bindestan. Ev çareserî bu azwerî û keda rêber Apo ku pêş keve wê bibe tecrübeyeke nû ya paradigmaya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ya neteweya demokratîk jî. Dedî rêgezeke zêrîn a civakî heye, dibêje rizgariya bi tenê tune. Heqeten bi taybetî jî di rewşa Kurd û Kurdistanê de rizgariyeke bi tenê tune. Lê gelo em ê di nav ew qas êrişên dijwar û şerê ku ji bo qirkirina me tê meşandin çareseriyê çawa pêk bînin. Evê pirsê divê em ji xwe bikin, serê xwe bi bersiva wê biêşînin. Bi hev re nîqaşan bikin, em bikevin sûretê meselê. Em nehêlin xêrnexwaz bi boyaxa xwe ya reş, tabloya me ya Newrozê reşetdarî bikin. Em dîsa ji xwe bipirsin, gelo di şert û mercên şer de hêviya çareseriyê çawa dikare bê mezin kirin. Ji bo em bikaribin di vê sed salê de bi rûmet û nasnamaya xwe, bi çand û hunera xwe hebin, divê em hemû di nava vê pêvajoyê de weke moriyan bixebitin. Ji qeweta xwe zêdetir em bixebitin. Deriyên diyalogê em bidin vekirin. Deriyê îmraliyê em bidin vekirin. Pêşiya siyaseta demokratîk em vekin. Divê em li cîhanê dostên xwe zêde bikin. Sazî û rêxistinên civaka demokratîk divê em xurt bikin. Bi cesareteke mezin lazim e em bi pêşerojê re muhasebeyê bikin û gelek karên din ku em bikin hene. Rê çi qas dijwar dibe bila bibe. Dema ku tu li ser bîsikletê bî, lazim e tu bi hostatî pedalê bizevirîne. Ji ber ku dema tu pedalê nezevirîne, wê bîsiklet biqelibe.